Pişka 6. Li wan rojan demê şagird mişe dibûn, cuhiyên Yûnanî nerazîbûna li xwe li ser Îbraniyan diyar kir. Çunku bîjinên wan di harîkariyên rojana de dihatine piştguh êxistin. Îna her 12 hinartiyan gazî koma şagirdan kir û gotinê, Ya baş nîne em peyva Xwedê bihêlîn da ku harîkariyan belav bikeyn. Ev ca gelî bira di nav xwe de heft zelaman hilbijeran ku nav û dengên wan yê baş bît û di pir bin ji giyanê pîroz û aqilmendiyê da wan danîne ser vî karî. Lê em dê li ser nivêjan û xizmeta peyvê di berdewam bîn. Ev pêşniyara di dilê hemî cemawerî bû. Wan jî Stîvanos, zelamekî pirî baweriyê û giyanê pîroz, herwesa Fîlîpos, Proxorus, Nîkanor, Tîmon, Permînas û Nîkolausê Antakyayê ew ê bûye cihî hilbijartin. Cemawerê ev her hefte li beramber hinartiyan rawestandin. Hinartiyan jî nivêj dikirin û destên xwe danane ser wan. Îna peyva Xwedê pitir bilav dibû û jimareya şagirdan li Orşelîmê gelek zêde dibû, herwesa gelek ji kahinan milkeçî baweriyê bûn. Stîvanûsê per ji kerem û hêzê mendehoşî û nîşanên mezin li nav miletî dikirin. Lê hindek cihên kinîşteya azad kiriyan, ji Qeyrawanê û Eskenderiyê, li gel hindekên dî ji herêmên Kilîkya û Asya rabûn û gengeşe li gel Stîvanûsî kir. Lê ew neşiyan li ber aqilmendiya wî û giyanê û ew giyanê pê diaxift rawestin. Evca wan hindek zelam bertîl kirin da bêjin, Me got li Stîvanûsî bû derbarey Mûsayê û Xwedê kufrî dikirin. Husa wan milet, rîspî û mamostayên destûrî li Stîvanûsî arandin. Evca girt û îna civatê û hindek şahidên direwîn înan û gotin, Ev e berdewam axiftine dijî perestgehî û destûrê Mûsayê dibêjit, çunku me gulê bû, yê dibêjît ku Îsayê Nasirê dê vê perestgehê herifînît û ew rê û resmên me ji Mûsayê wergirtin, me ji Mûsayê wergirtîn dê guhorît. Tê guhrît, demê ewên li civatê rîniştî berê xwe dayê dêmê wî, dîtin her wekû dêmê firîşte ye.